Ji dema ku danûstandin navbera Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û PYNK'ê de dest pê kirine, ENKS'ê lîsteyek ji navên revandiyên ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine revandin ji Fermandariya Qesedê re pêşkêş kir. Tê de banga diyarkirina çarenivîsa wan û serbestberdana wan kir. Lê li şûna çarenivîsa wan diyar bibe, di vê dema dawiyê de hejmarek ji endamên PDKS'ê ku partiyeke sereke di ENKS'ê de ye, hatine revandin. Lîsteya navên ku ENKS'ê ji Qesedê re pêşkêş kiriye navên wan ev in, Serkirde Behzad Dursun, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 24 ê Cotmeha sala 2012 an de hatiye revandin. Nîdal Osman, endamê Rêxistina Dêrikê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di heman demê de bi serkirde Behzad Dursun re hatiye revandin. Cemîl Omar, Serokê Yekîtiya Demokratîk ya Kurd li Sûriyê di sîzdehê meha Tîrmehê sala 2012 an de hatiye revandin. Ehmed Osman Sîdo, endamê Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di dehê Êlûna sala 2013 an de hatiye revandin. Îdrîs Elo endamê Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di heştê di heştê heştê Mijdara sala 2013 an de hatiye revandin. Fuad Îbrahîm endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di 24 Adara sala 2017 an de hatiye revandin. Emîr Hamid, endamê Rêxistina Soz di yazdehê Çileya sala 2014 an de hatiye revandin. Herwiha revandiyên ku di vê dema dawiyê de hatine revandin navên wan ev in, Mihemed Deham Eyo, endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di hevdehê Tîrmeha îsal hatiye revandin. Ebdulxefar Mihemed, Endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 21 Nîsana îsal de hatiye revandin. Mihemed Ehmed Salih, Endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ew jî di hevdehê Tîrmeha îsal de hatiye revandin. Feremez Ebdulkerîm Hacî Ebdî, Endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di sîzdehê Têrmeha Tîrmeha îsal de hatiye revandin. Berzan Hisên endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di hevdehê Tîrmeha îsal de hatiye revandin. Herwiha Ezidîn Elmulle endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ew jî di hevdehê Tîrmeha îsal hatibû revandin lê di çarê tebaxa vê mehê de hate serbestberdan. Herwiha Emîn Îsel Elî endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê di 28 heştê Hezîrana îsal de di zîndanên Qesedê de li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê di bin îşkenceyê de şehîd bû. Herwiha beşek ji çalakvan û alîgirên ENKS'ê di zîndanên PYD'ê de ne lê em wekû Dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê, ARK, li ser daxwaza malbatên wan nikarin navên wan diyar û eşkere bikin.